Dotu kahramani ونرجع شكي برزاني كردوت قهرماني ونرجع شكي برزاني خنا فروش برزاني خنا فروش برزاني جباب وكالات وشرباني ونرجع شكي برزاني. جعشك بغدا وأنقرة وجدش من رامينا كرام وجعشك بغدا وأنقرة وجدش من رامينا كرام وجالي وانت من فرام وجالي وانت من فرام ونبوك فاضل ميراني نبجعشك برزاني. بدر ولمانا بفر ملا بشتنا بزر بدر ولمانا بفر وكعني عاوني غدار وكعني عاوني غدار واجب سرماني ونبجع شقي برزاني. خوینا کردا دمجن کردا جبرا دکجن خوینا کردا دمجن کردا جبرا دکجن وهزر دايكا درجن وهزر دايكا درجن وسرير التغميراني ونبجع شكي برزاني طلع فروش بأرزاني بابو كانت وشرباني. كردوت قهرمان. Êvar baş, xwişk û birayên hêja û delal ser sefha Qehreman Êzîdî di YouTube de. Birakê Serkan Acar ser çavê min, Cidaan ser çava, Egîd Rojava kezeb divê em xwe fêrî YouTubeê bikin, YouTube ji ber ku çêtir û baştir e. Zû bi zû nayê girtin, sefhayekî nayê xerakirin. Şev baş ser serê min. Serçava bi xêrê Xwedê gelek spas Rodî Mîkaêl ser çavê min. Ez hêvî kim hûn tevde baş bin, tevde rehet bin xwişk û birayên hêja. Em îşev ji xwe re bi hev re ne gelek spas ez baş im çavê we maç dikim. Em hêvî kin hûn jî cem xwe parve bikin li ser sefhatê xwe parve bikin. Hek sefha we youtube hebe li ser sefha youtube parve bikin yan jî li ser rûpelê xwe yê facebookê. Hûn kar li wê de jî parve bikin. Ji dost û hevalê xwe re bêjinê gelkî baştir bê û çêtir bê. Em dixwazin ji ber ku gelek caran me hewl da û me te'b dît bi Facebookê re û sefhat û rûpelê Facebookê re me hemiçik winda kirin, hemiçikî ji destê me çûn birayê me. Yanî sefha ku wekî ya min e berê 70,000 abonent, 150,000 însan rojê lê dinerî. Hema wilo cih de ji nişkê de bibin ji destê yekî derêxin bi rastî yanî taba yekî û keda yekî wekî wil qasî kar kiriye sê çar sala te ser kar dikê û te dît hema ber avê de here jî nexweş ke zanê. Ji ber wilo jî zêvî ku hûn tev de parve bikin bere bi hebikî zêde bibin. Em ê hêdî hêdî çixarakê jî vexwin. Mijara me îro li ser haziriya şerê Berzanî yan partiya PDK'ê li dijî rêxistina PKK'ê. Em got radibê. Em ê biştexilin. Çavê te maç kim Serkan her bijî. Îro madem xweş e newlo. Ez çawa me îro? Way lê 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 way lê way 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 lê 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 way lê lê way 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 lê lê way way Efrîna min ê. Wey lê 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 lê. Efrîna minê. Erê. Êvara te jî bi xêr Saîm ser çavê min. Erkan ser serê min birakê min. Gelek spas birakê Serkan aboniyet. Bazda şev baş. Kuro navê te çima Bazda ye min fêm nekir heyra Bazda navkî nexweş e ha yan Baz da Baz yanî Bazê wî çêbû bû Baz Bazkê wî çêbû. Birake Îhan êvar baş ser çavê min kezim. Bi xêrê Xwedê û Tawusî Melek hatin. Çavê te maç kim. Ne mutlu. Navê te çi ye? Ne mutlu soxanim diyene. Min fêm nekir navê te. Zeynep Hecî ser çava ser serê min. Parve bikin birayê me parve bikin te hemkî zêde bi min ji xwe re. Ji ber ku mêvankî min mêvanek di doyê min jî heye û min reqema telefonê li ser daniye kî ku bixwaze tevayî me bê ew jî karê tevayî me bê. Li ser youtube. Wexta ku em zêde bibin çêtir û xweştir bibe. Mijara me em xwazin germ bibê wek tim û daîm. Wexta ku em di youtubê de zêde bibin ji ber ku bi rastî miletê me gelek jê fêrî youtubê nebûne. Nizanin. Bes ê pa youtube li ser mobaylê wan yan telefonê wan hene ê lêxin û ji xwe re li vîdeoyan bihesin. Lê kî ku kenalik xwe youtubê veke yan jî di youtubê de bixwaze tişta binişirînê parve bike nizanin. Bes elimîna facebook û instagram û tiktok û nizam van tiştê hano. Vê coxta ku youtube ji xwe re vekin youtube bi rastî ji alîkî ve gelkî xweştir ji wan ê din e jî. Yanî her kes nikare zimanê xwe dirêj bike, her kes nikare gotinê çewt û vala bêje, her kes nikare gavê xwe zêdeyê xwe bavêje. Ma me heta kengî di Facebooka de bin? Bikevin Facebooka û safheyê me tên girtin. Bikevin Facebooka û safheyê me tên girtin. Malperên me veneman di Facebooka de. Min yek di jî çêkir bû 20,000 ew jî girtin. Vê cehincê gaznaj bikin çima nakevin Facebookê û Facebookê jî eciyan û miciyan û zarok û sêwelek û şilatî û her kes li hesê yek li mala xwe rûniştiye ling daniye ser ling û êş te re çend ştexaliya deynê. Birayê baz ez ez dikim tu navekî li ser birayê. Birayê min navê te hema ber navê te baz bê. Baz xweş e. Daraka ber baz bê. Baz navkî pîroz e. Belê birayê delal em hêdî hêdî mê tev mijara xwe bin. Birayê delal wek hûn tev de zanin Mesûdê Berzanî bi xwe sond xwaribû, soz dabû ku ti cara şerê miletê Kurd neke ji ber ku di heyata xwe de di jiyana xwe de gilkî şerê miletê Kurd kiriye. Rêxistinik û partîk û şoreşik Kurdî nemaye ku li dijî wan ranebûye û bi destê dijmin negirtiye û ew şoreş bi têk ve nanîne. Taliya wan şoreşa tim û daîm bi destê Partiya PDK'ê tim û daîm hatiye. Ji ber ku arîkar bû ji bona dijmin. Şerê Kurdê Îranê kir, şerê Mam Celal kir, şerê PKK'ê kir, şerê Goran kir, şerê her însankî Kurd kê ew Kurdê ku dawa azadiya xwe yan dawa. Jiyanek wek hevî bike yan jî dawa mafê xwe bike. Tim û daîm xwazin desthilatdar bin li ser serê miletê Kurd û tim û daîm xwazin wek mesela Siltana, Siltanê Romiya li ser serê miletê Kurd bisekinin, tiştê ku bêjin miletê Kurd û miletê Kurd her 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 û her wek wan bike. Ev xîlala 70 salî ku navê mala Berzanî ku di nava şoreşê Kurdî de qaşo şoreşê Kurdî tê meşandin û gelek miletê Kurd ev însanê haro ku ji xwe re kirine nimûne û ji xwe re kirine rêber û ji xwe re kirine serok û kirine Xwedê û pêxember ji xwe re lê gava ji xeynî xiyanetê tarîxa wan û dîroka wan di nava miletê Kurd de nehatiye avakirin. Partiya PDK'ê Partiya PDK'ê ti rêxistinê Kurdî nemaye got li hewa neketiye nava xwîna rêxistinê Kurdî. Şoreşa Rojava ku hat avakirin jî Partiya PDK'ê tiştê ku jê hat ava kir û çêkir ku Şoreşa Rojava bi têk ve bibe. Çima? Ji ber ku xwazê destê birayê xwe Erdogan bigirê. Erdogan ji xwe re kiriye xelîfa û dibê Erdogan ne dijminê me ya. Yan jî dewleta Romê ne dijminê me ya, dostê me ya. We dinyayê de dîtiye ku dijminê ku bi sedê sala dijminatî bi te re kiriye, pêl şeref û keramet û namûsa miletê te kiriye û pêl axa te kiriye û dibêje te heger ku tu li Efrîqya jî bijî û heger tu li dinyayek di jî bijî ez ê bêm şerê te bikim, ez ê te tune bikim. Te dîtiye bûye dost ji yekî re birayê delal. Niha ev mesela Partî Demokratî Kurdistan ku li dijî pkk xwazê derkeve û pkk yanî tune bike ne ji wî û ne ji 100,000 rêxistinkê wek wî tê ku karibe pkk tune bike. Ji ber ku pkk îrada miletkî ya, pkk hebûna miletkî ya heger karibe ku pkk tune bike mana wê divê miletê Kurd tev de tune bike. Şerê pkk dike. Birayê delal ev beyreqa li pişt me. Her beyreq li iqlîmê Kurdistanê li cem partiya PDKê azad in ku halim beyreqê xwe rakê. Bi dehan beyreqê tirka di nava iqlîmê Kurdistanê de iqlîmê Mesûd Berzanî de tê rakirin lê ev beyreqa li pişt min tenê ye seqe ku werê di nava iqlîmê Kurdistanê de werê rakirin. Ev delîl çi ye? Delîla ku Ekber xiyanete dijminê xwe qebûl dike û birayê xwe qebûl nake. Bi rastî devê min nagere ku ez gelkî bêjim bira. Ji ber ku vanê di dîroka xwe û tarîxa xwe de ti biratî ji bona miletê Kurd nemeşandina. Her û her xiyanetî li dijî miletê Kurd meşandina. Her û her şerê miletê Kurd kirina. Bi hezara ku pêşmerge û şervanê gerîla ku bi destê Partî Demokrat, Partî Diktatorî Kurdistan ku hatine kuştin û hatine girtin û dane destê dewleta Romê û ji wa firotine wan. Serê gerîla jê dikirin a difirotin dewleta Romê. Niha gelek birader dibêje em naxwazin şerê birakujî çêbibê. Qurbana çavê we birakujî çi ye birakujî? Wexta ku du bira bi hev re bin û her do bi hev re rast bin û bixwazin mafê wê malbatê her do rakin û her do li wê derê bi hev di nekin hingî bê birakujî. Lê wexta ku birak xayîn bê bi destê neyar û dijminê wê malbatê bigirê ew dijmin û neyarê ku bi sedê sala tim û daîm ew malbat kuştî kirî bin lingê xwe tedîrî lê kirî pêl şeref û keramet û namûsa wê malbatê kirî ku ew bira herê bi destê wî bigirê û alîkariyê bike şerê birayê di bike. Partî Demokratî Kurdistan ti cara qebûl nake û ti cara jî tehmûl nake ku çavê miletê Kurd vebê. Partî Demokratî Kurdistan xwazê wek diktatora ser serê miletê Kurd bijî, li ji xwîna miletê Kurd û ji xwêdana miletê Kurd bijî û ne xema wî şeref û keramet û namûsa Kurd û Kurdistanê ye. Heger xema wan şeref û namûsa şeref û xîret û namûsa miletê Kurd bûa, di xîlala di saeta de devê Şingalê bernadan û Şingalê di bin rehma DAIŞ de nehiştin ku şeref û namûs li eswaqa hat firotin. Heger şeref û namûs û xîret di serê Partî Demokratî Kurdistan hebûa, di xîlala çar saeta de dev ji Kerkûkê bernadan, ev Kerkûka ku 100 salî 100 salî ku miletê Kurd ji bona wê Kerkûkê xwedê kuştin, kûrekûra wan û zûrezûra wan digirîn wek pîreka ji ber Heşd Şe'bî bazdan û dev ji Kerkûkê berdan. Birayê min ma ku dever û ne ku dever. Rabûn referendûmek bi derwînî ku em xwazin ava bikin û xwazin çêkin, te dît birayê wî Erdogan berî her kesî li hemberî wî derket, hat li ser hedûdê wî sekinî bi 100,000 heta 150,000 100,000 heta 150,000 esker. Got ez amade me ku ez berdim eqlîmê Kurdistanê û eqlîmê Kurdistanê tune bikim. Mesûd tu kî? Tu kî? Sen kî misin ulan? Gotiye, birayê wî Erdogan henekê xwe pê dikir. Bi pêlîzê, pê kenê kirine destê xwe û karin çi ban bikin birayê min. Her tiştê Partî Demokratî Kurdistan di destê Erdogan de ye. Erdogan wek henefiya avê karê avê li ber dê ji wan re û karê avê ser wan qut bike. Kengî bixwaze avê ser wan qut bike wan tî bihêlê, nahêlê ku ev karibin gavkê bavêjin. Ev tim û daîm elimî ne ku xulamê li ber destê xulama bin. Ev tim û daîm elimî ne ku miletê Kurd bikin ebîd ji dijmin û neyarê Kurda re. Niha hatiye ji bona Şingalê. Ji bona Şingalê dibe û avê Şingal Şingala me ya divê pkk ji wê derê derkeve. Birayê delal pkk di Şingalê de nina û pkk ne di Şingalê de ya. Êgo di Şingalê de bi navê Yebeşê Hemiçik zarokê Şingaliyan e, keç û xortê Şingaliyan e, jin û mêrê Şingaliyan e, go bêşerefî û bênamûsiya go partî diktatorî Kurdistan bi serê wan di alî nema qebûl dikin. Heger xîret û şeref û namûs di serê Partiya Berzanî de hebûa, Partiya Berzanî di dîroka xwe de û di heyata xwe tev de de Nema behsa Şingalê dikir. Heger xîret di serê Mesûdê Berzanî wê şaşka serê Mesûdê Berzanî de hebûa û yek her yekî ku xwekê Berzanî ti cara behsa Şingalê nema dikir nema got xwazim Şingalê bikim bi destê xwe. Çima xwaze Şingalê bike bin destê xwe birayê delal? Xwaze Şingalê bike bin destê xwe ji ber ku li wê derê hêzik hatiye ava kirin ku ti cara bêşerefiyê û bêqîmetiyê û bêxîretiyê nema qebûl dike ji miletê Êzîdî. Ew elimiye tim û daîm got miletê Êzîdî wek xulam, miletê Êzîdî wek ebîd li ber destê xwe bidê xweyakirin, welew ew ebîdê destê xelkê xwazê Êzîdiyê Şingalê bikê ebîdê li ber destê ebîda. Ew Êzîdiyê got bi destê Berzanî jî bigirê şerê Yebeşê bikê li dijî Yebeşê derkevê, ber ew Êzîdî herê ji diya xwe bipirsê bê ma kujanî Berzanî hevaltî dabû diya wî. Heger xîret û şeref û namûs di serê her yekî Şingalî de hebe, her yekî Êzîdî de hebe, însanê ku bêje ez li dûv navê Tawisî Melek im, Êzîdiyê ku bêje ez li dûv rêya Tawisî Melek im, ê ku bê behweriya min bi navê Tawisî Melek dê xîret û şeref û namûs di serê wî de hebe, ti cara nabê Mala Berzanî û ti cara nabê Partî Demokratî Kurdistan. Ma îhtîramî, ma îhtîramî ez wexta min got mala Berzanî ez ne behsa behsa Berzaniya yan jî eşîra Berzaniya tev dekim. Welew gelkî ji wan hene jî li dijî van serokmendê faşilî xayîn in lê belê tişkî ji destê wan nayê. Ez behsa wexta min got mala Berzanî ez behsa ê wek Mesûd Berzanî û Nêçîrvan Berzanî û Mesrûr Berzanî û Gergûr Merzanî û Er'ûr Berzanî û nizanim çi kim. Ev xîlala 27 sala ku eqlîmkî ji xwe re ava kirine, eqlîmkî DAIŞ'î, eqlîmkî xeraba, eqlîmkî pîs, eqlîmkî ji xiyanetê pê ve di wî eqlîmî de nayê xwe kirin, ku di rêxistin hatine ava kirin di wî eqlîmî de, wek mesela mişk mişk û pisîkê bi dûv hev kevin, ev xwazê mala ê vî xerab kê û ev xwazê mala vî xerab kê. Lê belê tişkil dora xwe nedît, li vê derê îdeolojiya pkk dît. Îdeolojiya pkk welatparêziya. Şervanê pkk heta ku newê kuştin dev ji axa xwe welatê xwe bernadê. Dev ji kerameta welatê xwe bernadê. We dît roja ku li Şingalê bû ferman jî partiya pkk ji her kesî re da xwekirin bi ên û partîk xîretkêş a. Heger ez wek însankî êzîdî, heger hingî YPG neçûa bi hewara Şingalê ve, bawer bikin, bawer bikin ji Xwedê û Tawisî Melik niha qehreman êzîdî di dinyayê de nagot, nagot Kurd û Kurdistan. Min dinyayê de te esiriya min ê ji Kurdistanê tev de biketa, ji miletê Kurd tev de yê biketa. Dinyayê de min nagot bijî Kurd û Kurdistan. Lê belê ê got tim û daîm rûyê Kurdîtiyê spî dike, ê got tim û daîm serê Kurdîtiyê radikin, ev şervanê pkk ne. Heger ev şervanê pkk nebûne gelo halê miletê Kurd û bilexes Kurdê Tirkî ê çawa bûwa? Tê bîra gelka ji wa wexta ku berê gota ji yekî Kurdê Tirkî pirsî ta got ma tu Kurd î tu Tirk î? Bi Kurdî ya bersiv da got na ez Tirk im. Heta ku pkk nehat ev milet şiyar nekir û ev milet ranekir. Pkk li her çarperçeyê Kurdistanê aktîv e û li her çarperçeyê Kurdistanê berevaniyê ji miletê xwe û axa xwe re kê. Û bosta ku ketî destê pkk jî ne bi dewleta Romê û ne bi Ummel Îslamîye. û ne bi heme hevalbendê wê nikarin pkk ji wê derê derêxin. Niha cehşikê Bexdayê û cehşikê Enqera hatine go bidin pêş ya dewleta Erdogan a Romê û rabin li dijî pkk derkevin û pkk li wê derê bi in û qaş û ê tune bikin. Dibêjin çi? Em naxwazin şerê birakujiyê me soz daya. Lê belê xet û hidûdê xwe sînorê xwe derbas dikin, provokasyonê li dijî pkk dikin, gavê xwe tavêjin sînorê pkk, sînorê pkk xetik jê re heye xeta sor. Ti kes nikarê derbas bê wan sînora. Gelo Partî Demokratî Kurdistan ev partiya cehşika xayîn ku ev heftê salî xiyanetê miletê Kurd re kê û mala miletê Kurd xera kiriye. Gelo dawa çi dike li miletê Kurd û dawa çi li pkk kê? Hege rast e Kurdistaniya bi dehan qewaidê dewleta Tirk, bi dehan qewaidê dewleta Tirk di eqlîmê wî de na, di eqlîmê Quto de. Gelo çima Quto naçe li dijî wan qewaidê Tirko dernakeve, çima li dijî wan qewaidê Erdogan dernakeve, çima li dijî ala Erdogan di nava eqlîmê Kurdistanê de gorakiriye û hatiye darîn çima dernakeve, lê belê li dijî pkk xwazê derkeve divêje pkk ji welatê me derkevin, ji axa me derkevin. Ma qey Kurdistan ya te û bavê te ya? Ma qey Kurdistan te li ser navê xwe û eşîra xwe tapo kiriye? Bi hezara ciwanên Kurdên Başûr got tevayî pkk bûna. Gelo tê berdê wan jî ji wa dera? Tê berdê wan kesa jî. Tu bêjê wan jî ji wê derê derkevin. Rodî Rodî Mihemed. Başî navê te Rodî Mihemed e. Heger navê te ne Mihemed bûwa, paş navê te. Tê damîr û ojdan biştexiliya. Ev zêdeyî 40 salî ku partiya pkk şerê dewleta Romê dikê, şerê eqwa dewlet di Rojhilata Navîn de dikê. Heger di roj 24 saeta dewleta Tirk berê xwe bide eqlîmê Kurdistanê, tu zanî di 24 saeta de yê di ku dê derkevê? Erdoganê ling deynê ser ling di vîla Mesûdê Berzanî de. Ji ber ku Mesûdê Berzanî hevsarê xwe kiriye destê Erdogan. Xulamê Erdogan e. Baş e damîr û ojdanê te tehmûl dike Rodî. Wexta ku tu wilo bêjê. Baş e tu çima nabêjê partiya xwe ya partiya diktatorê Kurdistan tu çima nabê her pêşî. Baş e ber pêşî Tirko derkevê. Ber bêjin. Ber bêjin qewaidê Tirka ber ji wê dê derkevin. Lê belê derdê wan hemiçik jî di tiştin birayê min. Yek jê çima li Şingalê qewetik çêbûya bi navê ya beşê, ya di dua jî partî ya rêxistin yan jî şoreşa pkk şoreşek gelkî qewîn bûye di nava miletê Kurd de bi îrade gelkî qewîn, bi xîretik gelkî qewîn ku bahweriya miletê Kurd hêdî hêdî bêtir ji her rêxistin û partiyek Kurdistanê ku pê tê Ji ber wilo jî li dijî wan, li dijî PKK'ê derkeve. Ev xîlala heşt sala, neh sala ya ku partiya Mesûdê Berzanî ENKS'ê ava kir û ENKS'ê bi şev û re di dawa Tirka de û pêşmergê roj ava kirin û xwazê rojkê berî rojkê ku berê wan pêşmergê roj, berê wan Pêşmergê ku ku zarokê Rojava ne, bi eqlê wan bilîzê û berê wan bidê YPG'ê. Ev YPG ku şeref û namûs û xîreta Kurda û navê Kurda li dinyayê bela kirî serê dinyayê û alemê jê maye sekinî, xwazê wê YPG'ê tine bikê. Ji kî re xwazê tine bikê? Ji DAIŞ re xwazê tine bikê? Qey tu birayê DAIŞ'î? Xweya Û te da xwe kirin jî tu birayê DAIŞ'î. Heger ku tu ne birayê DAIŞ bûa, te yê bi kêmasî ne bi sifir fîşek, muqawema, ne bi sifir birîndar û ne bi sifir şehîd, cangorî, te Şingalê baz dada bi şev nîvê şevê te li pişt xwe jî nemane rî. Te ew qazarok û pîrekin bi rehma DAIŞ'ê kafirî gawirî misilman de hiştin û tu hatî niha dawa Şingalê kê dixwazî arê Şingalê bi temamî bikê bin destê xwe dîsa. Çiyayê Şingalê çi qasî jî Şingalî hebin bêxîret, lê Çiyayê Şingalê bêxîretî qebûl nekiriye û tehmûl nekiriye. Helbet hinkê derkevin di nava wî çiyayî de ji ber ku ji ax û ava wî çiyayî mezin bûne. Ez dibêjim wan ê wan Şingaliyê resen. Ev ê resen in. Ne van Şingalî û Mingaliyê bazdayî li va dera û li ser Facebooka xwe kin mêrxas û li ser Facebooka bê elan û filan û fîstan û xeftan behsa van dinyayê û alemê dikin û xwazin ser Facebooka Şingalkî ava bikin ne behsa wan dikim. Lê belê Şingaliyê rastî ê ku bi ax û ava Şingalê mezin bûyîn ew ti cara jî qebûl nakin û nema qebûl kin ku carek di Partiya Berzanî ku carek di lingê xwe bavêje nava Şingalê û Şingalê bike bin destê xwe. Heta Şingalê di bin destê wan jî de bû hê wan deman jî gelek cara xiyanetî li Êzîdiyê hat kirin. Ew teqîna ku Sîba Şêx Xidir û Til Ezêr çêbûyî ew jî bi destê Partî Diktatorî Kurdistan hat kirin. Ew jî dilha wan tê de bû. Bêma çiqasî miletê Êzîdî wexta di bin destê wan de miletê Êzîdî bêrûmet kiribûn û bêkeramet kiribûn. Bêma çiqasî miletê Êzîdî xiyanetî kiribûne wan got bira bahweriya bira li bira nehat. Ha eva rêbaza Berzanî, rêbazik faşil, rêbazik xayîn, rêbazik xwefiroş, rêbazik got ti cara bêhna însaniyetê û bêhna xîretê jê nehatiya û ti cara xîret nekişandiya, heger miletê Kurd li hêviya rêbaza Berzanî bimaya, Ka Xwedê zanê bê ma kerameta Kurdayê di ku re derketa, di Efrîqiya re derketa, ka bê ma ê li Asya aliyê Filipîn wa re derketa, ka Xwedê zanê di ku re derketa. Kî zanî bo miletê Kurd hene nina. Hebûna miletê Kurd û go dinya û alem bi navê Kurd û Kurdistanê heseha ev şervanê go xwîna xwe dana. Şervanê YPG û şervanê pkk. Heger ne ji vê îdeolojiya pkk bûa ti kesî îtîraf bi miletê Kurd nakir û ti kesî zanîbû ne miletê Kurd heye ne nina. Ti kesî nizanîbû ne miletê Kurd milet a, qewm a yan jî miriyet nebûye li dinyayê. Heta niha jî ku Rojava dibistanê Kurdî ava kirine birayê delal rêbaza Berzanî hatiye li dijî wê dibistanê derkeve em li dijî zimanê Kurdî ne. Ev ê Kurdistanê ava bikin. Ev in xwe kin xwediyê Kurdistanê û dilşewatê Kurdistanê ku xîret nekişandine, nuqtek xwîn nerjandine, fîşekek li dijî dijminê xwe nepeqandine. Hatine li ser masê dirûnin dibê em xwazin fifty fifty. Ka ji min re bêje bê ma Partiya Berzanî bi kujan rêxistinê Kurdî re xiyanetî nekiriye. Ji mir bêjin bê ma rêxistina Berzanî li dijî kuja rêxistinê Kurdî derdeketiye. Ji mir bêjin bê ma Partiya Berzanî tilhewan neketiye nava xwîna kujan şoreşa Kurdistanê birayê delal. Ji mala Mistefayê Berzanî bigire heta niha bigihê Nêçîrvan Berzanî. Xwazin li ser serê Êzîdiya bisekinin û Êzîdiya li wê derê bi hevdu bidin kuştin. Çend pêşmergê got saqitî faşil go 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 enza me çi ji wan re bêjim. Go ew jî xwe dikin Şingalî lê ne bi ava Şingalê ne bi ava çiyayê Şingalê mezin bûne. Hatine bûne pêşmergê Berzanî. Ev însanê halo dibêj wan qewad. Mana wê qewad e. Qewad e li ber destê qewadan e. Ê ku ticaretê li ser miletê xwe û şerefa xwe û kerameta xwe û welatê xwe bike mana wê dibêj wan qewad. Partî Demokratî Kurdistan qewad e. Partîk qewad e qewadiyê li ser xwîna miletê Kurd dike ji bona dijminê miletê Kurd. Ew Êzîdiyê ku bigihê Berzanî jî mana wê bê qewadê li ber destê qewada. Ji ber ku ew Êzîdî ku roja sisê ma heşt ji bîra wî çû, tu zanî bê ew ti xîret serî wî de nine ji xîretê û şeref û namûsê ew însan şiştiye. Ew dûrî xîreta navê Tawusî Melek e. Ne Berzanî û ne bavê Berzanî û ne tarîxa Berzanî. Nikare şervanê azadiyê bisekîne. Şervanê azadiyê heger tinebûnek Berzanî vê taliyê çêbibe, ê li ser vê îdeolojiyê werê tinekirin. Ji ber ku ev îdeolojiya zanebûnê ya, ya însaniyetê ya, ya pêşketinê ya, ya mirovatiyê ya, ya heq û hiqûq a. Ev îdeolojî însan bi xîret dike. Ev îdeolojî kerameta însan li însan dîse vegerîne. Ev îdeolojî dê xweyakirin bê ino tu hey, tu ne mirî, tu li vê dinyayê yî. Bijî, bijî, tu çiqasî ez jiyanê kê xwe ji bona jiyanê bid kuştin ta zarokê te bijîn, ta birayê te bijîn. Ta keramet û şeref û namûsa te bi kêmasî nekeve bin linga. Lê belê dîroka Berzaniya xwe tim û daîm dev ji keramet û şeref û namûsê berdana. Bi sedan. Bi sedan pêşmergê ku bi xiyanetî di nava wan de hatine kuştin. Jinê wan pêşmerga ku niha li ser sêwiyê xwe rûniştîne birayê min ku arîkarî ki ji wan zarok û wê hermetê re naçê. Û Barzanî û Partiya Barzanî û ê wek Fadil Mîranî û ê wek Elî Awinê î xayînî xwefiroş li ser xewr û bezê xwe rûniştine, li ser xwîna wan pêşmergê ku canê xwe ji bona welatê xwe fîda kirine birayê delal. Qurbana çavê wan. Ma ka xîreta van? Ma ka şeref û namûsa van? Heger şeref û namûs di serê van de hebûa, zarokê şehîdê wan birçî naman. Û ew li vîlayê bi milyonê dolara ji xwe re Londona û li Amerîka wan ava nakirin birayê delal. Heger xîret û şeref û namûs di serê wan de hebûa, ew pêşmergeyê birîndar ku heqê dermanê wan û bi wan re nine xwe îlac bikin û ew bi şev û roj kerxane û meyxanê Ewropa û Amerîka xwin û vedixwin û dijîn ne xema wan Kurd û Kurdistan e jî. We dît wexta ku referandûm, dawa referandûmê kirin qaşo serxwebûn û azadiya Kurdistanê birayê. Wexta ku daw kirin, Mamoste Brahîm Kaban me re, wexta ku dawa referandûmê kirin piştî ku referandûm ji destê wan hat derxistin, Fadil Mîranî berî her kesî got ez pêşî Eqî me û piştre ez Kurd im. Birayê delal. We bi devê xwe, we bi guhê xwe hez kir û we bi çavê xwe dît. Got berî her kesî digot ez Eraqî me berî Kurdîtiyê ez Eraqî bam. Mamoste Brahîm Kaban li ser xeta telefonê bi me re ye. Êvar baş Mamoste Brahîm Kaban. Baş û çawa hûn baş in? Gelek spas mamosta, bi hêvî kin tu jî baş bê. Tu çawa nî? Ez baş im. Dengê baş heye efendim? Dengê te gelkî baş tê kerem ke mamosta. Ya Xwedê hema tiştê tu dibêjî hemberî me re honik dike wek Kobanyan gotî Xwedê hema heqîqetê tu dibêjî yanî ev kesana dixwazin îrada miletê Şengalê tune be Şengalî bimînin wek pelîkekê di dest wan de pelîkeke rabe ji xwe re bişxulînin. Carekê Şingaliyan bifiroşin DAIŞ'ê, carekê bifiroşin Tirkî, carekê bifiroşin Iraqê, carekê bifiroşin û carekê bikirin. Ev e dixwazin Şengalî bê îrade bin, dixwazin Şengalî bê welat bin, naxwazin Şengalî îdara xwe bikin, xwe bi rêxin, naxwazin leşkerê Şingalê hebin. Eva ku dibînin yekî Şengalî çek û rextê xwe hebe van dê vê dinya xerab bibe. Naxwazin Şengaliyan bibînin eskerên wan hebin. Dixwazin Şengalî tim ji wan re esker bin, kolê wan bin, xizmeta wan kin. Naxwazin Şengalî xwedan hêz bin, xwedan quwet bin, xwedan mêji bin, xwedan aqil bin, xwedan eql bin, parastina xwe bikin, malên xwe biparêzin. Dixwazin ey deqe ku Şengalê bifiroşin ji bo DAIŞ were derbas bi Şengalê bê jinan biribîne û zarokan şerjêkê wan bikuje. Ev a stratîciya ev hin bêterefên kurdî hene girêdayî ne dijmin de dixwazin wisa Bi temamî heta dereceyê dawî çiqas karibin dixwazin Şengaliyan bê îrade bêlînin. Ev armanca wan e yekê ye Şengalî bê îrade bin. Dema ku dibin yekî Şengalî silah desta ye ew dîn dibin. Çawa Şengalî silaha xwe ye? Ew dixwazin dema ku Şengalê bifiroşin Şengal ey deqe bê selah bê, bê îmkanî bê. Dema ku munaqesatan ser Şengalê çêkin Şengaliyan bi binêxin. Ana çi Şengal ma? Ji milyonekî însan çi Şengalê hiştin? 5000 însan nikane here Şengalê. Hetna ew erebên hane ê ku ketine Şengalê dî bûne pêşmerge ketine nav pêşmergên ê qedexê tê de bûne pêşmerge. Yanî bi heta yekî ku ew ê ketin hatî xezw kirî Şengal bîza hîro bûne petale li Hewlêrê rûdinin û li Duhokê rûdinin û li Kurdistanê rûdinin, li Findiqê Kurdistanê rûdinin. Belê. Mamosta niha çima derdê wan tim û daîm partiya pkk ya? Sebeb çi ya? Ji bona çi yanî nerîna te da? Baş e çima yanî rêxistinik nema ku van şerê wan nekir û tilhava neket nava xwîna wan? Partiya heta partiya pkk jî li dijî partiya pkk derketin di salê notî de te dît serê gerîla jê dikirin û difirotin dewleta tirk. Û Mesûdê Berzanî sond xwariye ku şerê Kurd bi Kurd nema bikî. Gelo çima niha pkk tîne provakasyona û xwazê tim û daîm li hênceta derêxê û li dijî pkk şer bikê? Baş e çima bêje pkk derkeve çima nabêje qewaidê dewleta Tirk derkeva? Çima dibêje pkk ber herê bakurê Kurdistanê û çima dibêje bi ino dewleta Tirk dostê me ye ne dijminê me ye? Kerem ke mamosta. Ya mesele zanîn Kurd e. Mesele vana zihniyeta partiyên Kurdî hin partiyên Kurdî de mesele sîraekî xwe yê Kurdî hene. Yanî ez dixwazim tiştekî bibêjim ev zihniyeta qebeliyetê, klasîkiyetê di nav hereka Kurdî de hîn difikirê ku dijminê nimre yek, nimre wan di nav karê wan de Kurdo xwe ye. Yanî terefê Kurdî di nav dijminê xwe. Eva nabînin 20 qewaid, 25 qewaidên Tirkî di başûrê Kurdistanê de ne, ne dijmin in. Dibînê ku di 3000 eskerên, leşkerên, gerîla li wê çiyan de ne, ew bûne dijmin e. Dema ku kevin tengayî, dema ku Mexmûr û Hewlêrê û DAIŞ dikê sê kîlometr li ber Hewlêrê, baz didin divê gerîla xwe bi me gihîne. Gerîla tê wan înqaz dike, wana diparêze, êca Berzanî bi xwe bi îzzetê xwe tê cem gerîla wan spas dike. Yanî ev zihniyeta di balên hin terefên Kurdistanî de hetma negihîştina bawermendî ye ku ê dereceyekê ê ku pişta te bigire Kurdoyê ne yekî din e. Ev terefê Kurdistanê ne yekî din e. Heger gerîla ji ser sînorî Tirkî û Iraqê derkeve, vê Tirkî ey deqe bixwaze xezw bike Başûrê Kurdistanê. Gerîla di wê herêmê de li ser sînor da ku parastina nimra yekê dike, parastina Başûrê Kurdistanê dike. Gerîla ji wa çiyayên xwe bilind da nakeve, ti carê ne Hewlêr destê, ne gundê Hewlêrê destane û ne Duhokê destê û ne Silêmanî destê, di wa çiyayên Mîdya de şerî Tirkî dike, ji ber ku esasen Tirkî bi hêzê xwe û quwetê xwe esasen ji xwe re dixwazin Başûrê Kurdistanê keve û va jî jê re rê vedike. Mesele kî 150 eskerî tenê ê gerîla belkî li li Şengalê. Qisa ne va ye. Qisa çîrok Mamosta, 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 mamosta ez karim iştexaliya te bi şekir bibirim. Ew, ew gerîla ne yê PKK ne û zarokê Şingaliya ne, keç û xortê Şingaliya ne bi navê Yebeşî. Îdeolojîk li wê dê hatiye avakirin. Îdeolojî ez nabêjim nine, belê îdeolojî heye. Lê belê keç û xortê Şingalî anî Besûdê Berzanî û çend Şingaliyê xwefiroş ê herin şerê zarokê Şingalê bikin, ew ê ku ew ê ku bi axa Şingalê û ava Şingalê mezin bûne li dijî wan derkevin wan bidin kuştin li wê derê de tarîxê ne'letê li wan Êzîdiya bîne. Her Êzîdîkê ne'letê li wan Êzîdiya bîne. Kerem ke. Belê, belê mesele hewa ye. Min got çi pêşî de min got dixwazin Şengalê bê îrade be. A niha kesên ê YPŞa di hember Şengalê de xudan îrade ne. Parastina xwe dikin, xweseriya xwe. Belê. Alo. Mamosta. Mamosta Brahim. Dengê te çû. Mamosta dengê te biştexle. A dengê min çima ne? Dengê te nizam ji cem te ye ne ji cem min e. Niha baş bû? Baş bû baş bû kerem bike. Tamam. Yanî mesele girêdayî bi îrada Şengalê de. Ji ya min vane gelekî pêwîst e, gelekî muhim e ku Şengalî bêîrade bin. Bêfeleh bin. Ne serbixwe bin. Naxwazin Şengalî û Êzîdî, Kurdên Êzîdî naxwazin ev Kurdana evên ku ne girêdayî ne bi neqşbendiyan de û bi camiyan de û kesên hane ku xwe firotî Tirkan de naxwazin wek wan bin. Ev Şengalî dixwazin xuda xudan îrade bin. Ê na ev nabe jî. Ev 150 esker e, 200 e şervanên YPJ'ê ne, 500 e, 700 e, eva divê tim nebe. Divê tim Şengalî bêfeleh, bê îmkaniyat bin. Tim di dest wan de bin. Ji ber vê ev xîlafa çêdibe. Naxwazin Şengalî bi îrade bin. Dixwazin de were Şengalê, ew Iraqiyan ji xwe re ew Bexdadê li hev kar bikin Şengalê, nefta Şengalê ji xwe re bifiroşin, xêratê Şengalê ji xwe re bidin. Şengalî ku tê de bimînin ê ku mayî ne ê ku bas dayî, ê ku tê de mayî jî 100,000 e, ev jî tiştekî nikan bikin di dest wan de bin. Lê ema heqîqet ne wisa ku gotin. Heqet ev ye peşaj e miletê Şengalê ne, ciwanên Şengalê ne, keçên Şengalê ne, Êzîdî Kurd in. Çima îrada van dixwazin nehêlin? Çima Bexda û Hewlêr dixwazin vê îradê nehêlin? Eva stratîciya ke naxwazin Kurdên hane ê welatparêz bimînin. Ew naxwazin Kurdên welatparêz bi Rojava de wisa li halî û vî halî girêdaneke stratîcî çêbibe. Naxwazin rihê kurdewarî di nav hev de bihêlin. Dixwazin yanî binê çi dikin ha? Yanî ti carê negotine bira ji Beşîqa qaîdên Tirkî derkevin. We bala xwe pê de ha. Ti carê negotine ji Neynewa bira qaîdên Tirkî derkevin. Nabêjin bira Heşda Şebî ji wir derkeve. Şerê xwe yê yekemîn 250 şervanên YPŞ'ê ne. Şerê xwe yê vanan e. Yanî şerê xwe ne dijminek bi erd koledar kirî, yanî ke ê kesî Başûr ya ê Bexdadê hatine na na şerê xwe bi kurdan wan e. Kurdekî wergê bi rûmet û keramet heye divê ev dijminê xwe ye teqiya. Ev jî îşxaliyeke ev ev têdane nizan çawa jê xelas bin. Yanî zihniyeta van yanî pêşmerge pêşmerge Kurdistanê muhima xwe ne ev muhima ye. Muhima xwe parastina Kurdistanê ye. Ne berî selehê xwe bide gerîla. Muhima gerîla ne berî selehê xwe bide kesî bide dijminê Kurdistanê û tarîxê îspat kir ku 35 sal in hebûna gerîla wê herêmê de ne nîye. Herî kevin e ji Îdrîs Berzanî de îtîfaqiyatê wan hene heta vê çaxê tim îtîfaqiyatê wan hene. Ku weka sal dixwazin her Kurdistanek di erdê xwe de şer bike. Ê bavo ji Rojava çi dixwazin? Çima ene kesê cem e deam dikin? Çima selehê dine ene kesê pêşmergê Rojava jê re çê dikin? Çima ene kesê tevka îtlafê dikin, ene kesê hêz îtlafê de îtlafê Efrîn birî, koledar kirî, Serê Kaniyê, Til Ebyedê û hê hero Korintiyan dide Rojavayê Kurdistanê û Berzanî hetma wê muarizê îstîqbal dike wek bi rengekî bi torat wek ebdal wek pêlatên ê ê Kurdistanî wan îstîqbal dike û yekî binê çar fikir niha yanî çi derecê ene kesê ji heta di îtlafê de ew îtlafa ku Efrîn û Serê Kaniyê û Til Ebyed jî birî çî bala xwe pê de yanî ha ku dema heb ku dema dixwazin her Kurdistaniyek li erdê xwe kom bike ê bavo û me çi dixwazin ji Rojava? Ji Rojava çi dixwazin? Çima me hedê dikin? Çima ene kesê dine fikra me? Çima pêşmerge ji me re çê dikin? Em hacetê di hêzan çêkin. Mane hêza me Rojava heye. Mane YPT û YPG û QSD cem hêma me bese. Îzen mesele ne Kurdetî. Ez camerana ji Kurdî Kurdetî dibê nebêje ev Kurd in. Ya dîrokê de Kurd niha ne xwefirokî hene û Kurdê welatparêz in. Em niha sîraekî dane. Bala xwe pê de Kurdistanê her çar parçe Kurdistan. Em dê sîraekî kî bervanî ji Kurdistanê dikiye û kî bervanî ji Kurdistanê nakiye. Kî parastina Kurdistanê dikiye û kî parastina Kurdistanê nakiye. 25 qaîdeyên Tirkî li ber Başûr li ber PDK'ê naxewinin, ew 3000 gerîla di wa çiyayê bilind de ê ku esasen wa çiya ne. Ne Berzanî kanê pêk, ne Iraq kanê pêk, ne Îran kanê pêkê û ne Tirkî bi mîkrobê xwe û dibabê xwe kanê pêk. Tirkî bû çend sal in eslîheyê xwe yê pêşketî. Tevlî Hilfin NATO, tevlî de'mî Amerîkî, tevlî de'mî Îsraîlî, tevî de'mî Rûsî dinya kê Tirkî re nikane here wan çiyayê mîdya bi ciyakî keve. Ê bavo te xêre jî çiqas çi mesela te tu di pirrî çaxî wa qaîdên Tirkî derxe. Îzen ew rihî kurdewarî xwe jê xistine qehrema. Rast e. Rihî kurdewarî çî dixwazin kurdekî bê îrade be, kurdekî firotî be, kurdekî tava siltan ê siltanê Enqera be. Ez dixwazim Kurdekî tava Osmaniyan be. Ez dixwazim pîrozbahiyê bidim te heta bi rêbaza wan li Rojava zimanê kurdî qebûl nake birayê min. Rast e belê yanî. Dengê te çû mamosta. Çawa? Hat hat hat. Biştexle kerem ka. Û tê bû. Kerem. Eger Kurdekî welatparêz be qehreman, Kurdekî welatparêz be, baweriya xwe bi Kurdistanê weye Rojava yan Bakur ya Başûr ya Rojhilat, Kurdekî welatparêz dikê çawa bawerî xwe van bînê? Ev ê ku dijmin dît terkînin, yanî hemû xemê me dijmin re nebese. Şerî me yî dijmin re nebese. Tirkî ku herro Korintiyan dê me dikê Kobanî bibe, dikê Dirbêsî bibe, dikê nizam çi bibe, ev cîh nebese me ne. Divê em şerî hev bikin. Em şerî dijmin nekin. Ya ku pir re şat re ew qaîdeyên Tirkiyê ku Bexdad 10 car me li berlemanê teswît dike divê re derkeve, PDK divê re dernekeve qerim. Divê re dernekeve. Biçî teswîtê, bi dernekeve. Ya çima dernekeve? Divê hebinê li axir yanî atuwe ko dawî çi dibêjin divê wellahî me pêşmergê xwe birine dor Qendîlê çima bavo divê wellahî dikê PKK werê Hewlêrê fezl bike hevê çi tefsîr e hevê kes kê kî ji wan îna bike aniha kî ji wan dikê îna bike yanî. Yanî yanî te îşê PKK ne ku werê Erbîlê Erbîlê tine bikê yan Erbîlê xera bikê birayê min li hênceta digerin. Wek mesela ku heşa jinikê hevîr çê dikir ku mêrik lê û hênceta bû ku got çima tu qûna xwe li ber hevîr diheşînî. Te fêm kir. Vêca ev însanî, ev însanî li hênceta ne birayê min. Ev rêxistinik di tarîxa wan de destê wan û heta bi zendê wan de di nava xwîna Kurda de ye. Tim û daîm bi destê dijmin girtine û şerê şoreşê kurdî kirine. Bi destê Îranê girtin dijî şoreşa kurdê Îranê derketin. Bi destê Sedam Hesên girtin li dijî Mam Celal derketin bi hezara pêşmergeyê Mam Celal kuştin. Niha destê xwe dane ji zû de û ne ji niha de destê xwe dane Erdogan û tim û daîm şerê PKK'ê dikin. Birayê min ew girtiye ew nexweşxana PKK'ê ya ku li Hewlerê wexta ku girtîn ser nexweşxanê yanî te dîtiya ku bira çûye birakî birîndar tazîb kiriya û kuştiya û teslîmî dijmin kiriya. Hê jî dibêjin biratî, hê jî gewadin hene, hê jî qonderen hene, tên dibêjin bi ino rêbaza Berzanî heger ne ew Kurdistanê ava bikê ti kes ava nakê. Ka rêbaza Berzanî ji xiyanetê pê ve çi kiriya? Heta şoreşa Rojava kir û nekir tilha xwe kir navê, xwest wê şoreşê tune bikê, wê şoreşê bi destê Îtîlafê ve bihêlê, wê şoreşê bi destê Cebhet Nesra ve bihêlê. Destê DAIŞ ve bêlê got çilo şeref û namûsa Şingaliya hişt li eswaqi nexasa bifroşê, dixwest got şeref û namûsa miletê Rojava jî li eswaqi nexasa bê firotin. Tarîxa van diyar e, ew kurdê got li wê derê got heta ji çavê xwe bawer nekê û ji guhê xwe bawer jî nakê, mana wê ew însankî bêojdan e, bêdemîr e, wî kurdî bênamûsî li ser xwe qebûl kiriye. Yanî tu yî bavêje tenûrê jî bêvla wî kurdî naşewtê. Kerem ke mamosta. Ya erê ez ji ber ku ev ya qismek yanî zanî çi çi na ez ê ez dixwazim wa yanî canibî rûyên ê ê ê baş di meselê de xuya bikin. Na ez naxwazim bêjim ev xayîn e ev xayîn e ev vî xayînetî tu vî xayînetî. Lê mişkile kudê mişkile anha zanî çi qehre. Mişkile na heqîqet li ber çavan e. Ya wiqasa te welatparêzî wiqasa pêlazî wiqasa tu şadimî tu zanî tirkî dijminê te yî nimre yek e. Tirkî dijminê te yî nimre yek e. Referandûm te çêkir ê ku erî êriş avtî te Tirkî bû. Ê ku Heşdê Şe'bî şande Kerkûkê Tirkî bû. Ê ku got ez ê Henefî bigirim li li Enqera tî birçîna re bimirim çi çi bibî Tirkî bû êca. Ê ku êrişa avtî ser Rojavayê Kurdistanê Tirkî bû. Êca tu zanî dijminê te Tirkî ye. Te bi xwe jî derketî ser tîvîzyonan 2019 çi derketî te digot Tirkî nikane Tirkî nik dema ku Tirkî bê Kerkûkê ez ê herim Diyarbekir te ser piştê kê digo? Ma te ser piştê gerîla digo? Ma te ser piştê PKK te digo? Ma ev gotinê te bûn birêz Berzanî. Te digot ez ê herime Diyarbekire. Te dikê herî Diyarbekire. Niha te kî te re dayê xwe daye ber 3000 gerîla ê ê ê li li çiyayê Qendîlê herî. Ku tu firîn kafirî, ew bixwaza bawerî te wisa heye. Ev 25 qaîdeyên Tirkî bira derkeve ji serê xwe. Di xwe bavê dinyayê bira Tirkî derkeve. Îzen mesela te ne kurdewarî ye, mesela te ne mesela kurdewarî ye, ne qediya kurdî ye, mesela şexsî ye, qebelî ye, eşerî ye. Dat qehreman mişkilet Ixwan el Muslimîn de eva şebeka Ixwan el Muslimîn eva şebeka ke herî qirrêj û genî ye. Dest pê dike cem Erdogan de dikirê cem Ixwanên Sûrî, Ixwanên Misir ê ku herî dijî qediya Kurdî ne. Ev neqişbendî hane genî ê qirêj ê ku dijî qediya Kurdî ne. Ji ber vê em li warekî em di dîrokeke bi rastî he he hewqasa xerîb. Dîsa dengê te çû mamosta. Dijmin ew e. Belê. 150 Şengalî li Şengalê xwe diparêzê dijmin ew e. YPŞ niha hemê mala Berzanî nema YPŞ tenê dijmin ew e. 150 zarokên ê Şengalî ne. Ew dijminê xwe ne. Yan 3000 gerîla dijminê xwe ne. 24 saetan li ser rûpelên ê Facebookê û ser ragihandinê û ser televîzyonê şerî şerî YPK û YPG û PKK û YPJ dikin lê belkî dijminê nimre yek e ê ku şerê wan dike çi aqil e çi haqil e çi çi tefkîr e çi çi eva wisa Kurdistan ava nakin em nikarin Kurdistan ava bikin eva Kurdistan bi vî rengî ava nabe Kurdistan bi rastî bi edaletê ava dibe bi exlaqiyeta kurdewarî ava dibe ne bi neqişbendiyetê û xwemîna ava dibe. Belê. Mixabin. Mixabin ku gelek ku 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 hinik hene ku pişta wan digirin û hinik jê jî hene dibêjin rem rêbaz in. Rêbaza Eloka ya, rêbaza Tajiya ya. Wela yek karê bê rêbaza Tajiya ji ber ku tim û daîm direvin û baz didin. Ma yekê çi bêjî wan? Mamoste gotinê gotinî tey talî tu bixwazê bêjî tişkî tey de heye mamoste tu bixwazê biştexlê? Ez dixwazim bibêjim ji Şengaliyan re wisa bi kurdî ekî ji wan sedaf me guhdar dike. Bi îrade bimînin. Bira hûn bi îrade bin. Îrada xwe vê carê hebe hûn ê fermaneke nil ser we da were. Win ê îzet minaqese kim we bifiroşin. Win dilê Kurdistanê ne. Win bi terefekî Kurdî aciz bûn nimana xwe Kurdistan gî dijî wê. Eva em Kurdistanînekî bi ruh û can warane. Ji ber vê îrada xwe bimînin. Şengal dilê Kurdistanê ye. Îrada Şengalê bimînin. Parastina Şengalê bikin. Merin xwe mekin kesên hemêz in kesên hane ku ji we re xêrxwazî naxwazin. Bi Xwedê ne Heşdî Şebî xêrxwazê wê û ne pdk xêrxwazê wê. Xêrxwazê we îrada wê, miletê wê, silaha wê. Hûn bi silah bin hûn hene, hûn bê silah bin hûn tune ne. Û bimînin xweşî. Gelek spas Mamosta Brahîm Kaban siyasetmedarê Kurd. Silav û rêz. Wek xwe hez kir ev jî mamoste Brahîm Kaban bû ez hêvî kim we dengê kir we gotina wî fam kir ez hêvî kim deng xweş e deng xweş tê we gelî bira dengê me xweş tê we zelal tê we Way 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 ev kî ye? Xwedê xêr bike. Birayê delal, ez xwazim dîse bêjim, heger şingalî bixwazin bi şeref û bi xîret û bi namûs bijîn, divê ji bin destê îstîmarê ku xwe dikin bi navê kurdîtiyê diştexilin ne kurd in. Ji ber ku xiyanetî gelek cara bi kurdîtiyê jî re kirina. Ew partiya ku di roja sisê ma 18 Ne bi şeref û keramet û namûsa wan berdayî. Ew partiya ku sîba Şêxêdir û Til Ezêr bînê ber çavê xwe, divê xwe ji bin sih û rêbaza wê partiyê derêxî. Heger tu bixwazê jiyanek bi şeref û namûs bijî û tu bixwazê Şingalek azad, tu bixwazê wek Şingalîkî bi şeref û namûs tu bijî, bela xwe ji her Şingalîkî veke yê ku çûyî dawa wan de rûniştî. Bela xwe ji her şingalîkî veka ê go dibêjê em pêşmergê Berzanî ne. Tu bi xwe dawa îrada xwe bike. Dawa keramet û şeref û namûsa xwe bike. Dawa xîreta xwe bike. Go ne tu karibê xwe biparêzê tu kes te naparêzê. Wek mamoste Brahîm Kaban gotî, hek çeka te hebê, zora te hebê, qeweta te hebê, berxwedaniya te hebê, alemê hesaba ji te bike. Me vê taliyê dît, heta bi eşîra li hemberî Şingaliya derketin. 5000 keçikê Şingaliya li eswaqe nexasa hat firotin, bi destê heta kel yanî sê ribê wê ew eşîrê dora Şingalê got bi nanê Şingalê mezin bûyîn birayê delal got niha destê hemiçka di destê Partî Demokratî Kurdistan de ya. Got wexta ku xortik du xortê wan hatin kuştin, got te dîta ku mê ferman kê dîsa li Şingalê rakir. Partiya teh ne partiya eşîra a tehdîd da qewmikî. Eşîrkê tehdîda da miletikî, da qewmikî. Yanî heta bi kujan dereceyekê xwe kêm bibîne li nav dinya û alemê de. Heta bi kujan dereceyekê xwe bêromet bike di nav xelkê de. Heger tu yek bê û heger tu bi qewet bê û heger tu bi xîret bê û heger tu bi tifaq bê serê sere tifaqa tu kes nikarê de. Ne rêxistinê Başûr û ne Allahê wan nikare. Nikarê bi te û nikarê carê bi te ku bihêlê şeref û keramet û namûs li eswaqê nexasa bê firotin. Birayê delal. Hêdî hêdî em gihin dawiya bernamecê xwe. Ê go bixwazê tevayî me bibê, telefonêk de go bixwazin ew jî tevayî me bibin bi me re biştexlin. Em ê wan jî dengê wan jî bixwazin bikin. Yekî go ne bi nerîna min re bê û li dijî nerîna min bê. Ez wek van sêwele ku şilatiyê wan nakim ew ê go xwe dikir rêbaz her û her bes ê li gora nerîna xwe derbas dikin. Na. Ê go ne bi nerîna min re bê û li dijî nerîna min bê ez wî xwazim.